Bismillahirrahmanirrahim. Xayintî li ser hedê mîrekê Kurdan hebû. Navê wî Îbobek bû. Navê xulamê wî jî Xaçik bû. Xaçik ne Misliman bû, yekî Ermenî bû. Qenciya Îbobek li ser Xaçik bêjimar bû. Wextê Rûs serhedê dagîr kir, îşgal kir hemû welatî reviyan. Lewra û Rûs welatiyan dikuşt û destdirêjî li keç û jinên Kurdan dikir. Wextê dagîrker nêzîkê gundê Îbobek bûn, Xaçik çû huzûra Îbobek jê re got: Ez xulam, dînê min û Rûsan yek e. Heta vêga zehf qenciya te gîştiye min. Ez ji bo te bibim mêhder. Fermandarê û Rûsan zirar nade te û malbata te. Tu ji vir dernekeve, li mala xwe bimîne. Îbobek hinek bi tirs û fîgar vê pêşniyariyê pejirand. Dema leşkerên Rûs nêzê gundê Îbobek bûn, Xaçik pêşbaziya wan kir. Piştî silav xwe bi wan da nasîn û ji fermandar re got: Hemû Misliman ji vir reviyan, tenê Îbobek û malbata xwe mane. Ew yekî egît, xwedî şeref û meqam e û ji te natirse. Ji ber vê yekê nereviya. Jina wî jî ji hemû jinên cîhanên delaltir e. Ew layıqê te ye, ew jin layıqê te ye. Bûka wî jî zehf delal e, ew jî bila jiyaverê te re be. Lêbelê eva çend sal e dilê min ketike keça Îbobek, keça wî jî bide min bila ji min re be. Bi van şertan Îbobek bibexşîne. Fermandar vê pêşniyarê xayîn Xaçik eciband û qebûl kir. Wextê fermana fermandar gîşt Îbobek qehrî ji xwe re got: Ev yek bi tu awayî nayê qebûl kirin. Mirin 100 car çêtir e ji vê yekê. Piştî çû ba malbata xwe bi wan re şewirî, biryara fermandarê zalim bi wan da agahdakirin. Jin, bûk û keça Îbobek jê re gotin: Me bikuje, qetla me ji te re helal û xweş e. Em li axîretê nabin dawedar. Namûs û şerefa malbata te bi vê awayî pêkan e. Îbobek lê nêrt ku tu çare jê re tune. Çeka xwe derxist, bijan û xemgîniyek bê terîf malbata xwe kuşt. Dema dor hate keça wî, destê wî neçû ser tetîkê. Lewra derdê kezebê, êş û derdê herî giran, mezin û bê terîf e. Duê demê de keçik ji destê bavê xwe çek derxist û xwe kuşt. Piştî vê bûyera gelek bijan û bi êş, Îbobek çû cem wan stemkaran ji nişka ve çeka xwe derxist û gulan bi wan barand. Fermander, yaver û Xaçik kuşt. Her sê xayîn û zaliman jî cehimîn. Wan şand dojihê. Ew jî di pêvçûnê de hate şehîdkirin. Ruhê wî şad, mekanê wî bihişt be. Erê mirovê xayîn di dawiyê de kifşt be. Xayîn mirovê herî xirab e û mafê jiyanê jê re tin e. Çawa bav û kalên me gotine, neyarê bav û kalan nabin dostê lawan. Rojek jiyanek bi rûmet çêtir e ji bi salan jiyanek bi koletî.